Tirs û lerzîna ku pêxemberan digire dema ku wehya li ser wan dadikeve. Em kafeyê bi tenê dihêlin weke ku me dîtîbû. Lê belê fincana qehweya me ye ji bîr kirî li ser maseyê. Wê her tim bikelîne heta hetayê bi tamê maçeke ku rêça gerdûnê guhert. Tune ye stargeheke xweştir û ne jî kûrtir ji xwe veşartina di nava rêzên helbesteke ku te çêkiriye ji xweliyê rojê û ji hestên heyvê li wir ku tu barût tune ye aştî û aramiya me bi xwe re û ne jî nexşe şopa me ye ji bîrkirî dişopînin. Em ê bihêlin cîhan weke zarokeke derxistî rakeve li derveyî deriyê vê kafeyê û ez ê guh bidim ji dengê Nergizê dema ku bi bêdengî geş dibe di nebûna çîrokê me de. Ev dizina li ser peyvan ey tu weke xortekî serhişk e ku maçeke ji nişka ve nêçîr dike ji lêvên keçeke revo. Di şeveke zivistanî de ku bi hêvî û stêrkan hatiye xemilandin. Ew maçê bi kelecan dizîne, paşê bi ken têk diçe, di nava xeyalan de baz dide. Bêyî ku li paş xwe binihêre. Li pey xwe bîhna Yasemînê bi lerizîn dihêre. Ey tu, ey tu, ey tu, ey tu. Ew tirs û lerizîna ku pêxemberan digire dema ku wehya li ser wan dadikeve. Çiqas xweş in peyvan dema ku tevlî dibin bi tamê maçên ku bi zorê ji nebûnê hatine dizîn. Tîp dibin baranên bijarte ji dahiya te min şil dikin û didin vê kafeya sar germahiya ocaxeke nemir. Niha em rû bi rû rûniştîne, em vê xelatê bi tiliyên ku dilerizin parve dikin. Ne tu dizanî ev stêrk ji ku hatine. Û ne jî xwediyê nexşeyekê me ji bo vegerê ji lêvên te yên ku ji aliyê bêdawîtiyê ve hatine girtin. Û di bêhayîbûna leşkeran de em şopan tawan xeriyet em xweş ji lêvên xwe dipaqijînin. Em stêrkên dizî vedigerînin ezmanê wan ê bilind. Û em diçin weke du sîberên ku qet hev nedîtine meger di xewnekê de. Em kafeyê.